Di warê asayîşa trafîkê de Swêd yek ji wan welatê herî li pêş e. Trafîka giştî ji bo jiyana rojane xwedî girîngiyeke bingehî ye. Ji tevahiya trafîkê beşê basê tenê 7% in. Di vê programê de em hewl didin ku gelek aliyên hatûçûna bi basê ronahî bikin. Li gor jimareyên fermî, îro 13,866 bas li ser cadeyên Swêdê hene. 27 prosentên wan basan kilîda alkoholê hene, 72 prosentên wan guncav in ji bo kêmendaman, 22,000 kes karê basan dikin, 85 prosent ji wana mêr in û 15 prosent jî jin in. Pisporên di warê trafîka basan de dibêjin ku siwarbûna basê 10 carî ji ya otomobîlê asayîştir e û ji bo jîngehê eger bas her 100 kîlometrî 30 lîtir dîzel xerc dike lê 50 kesî radike, hema otomobîl nêzîkî 10 lîtran 100 kîlometrî de xerc dike lê tenê yek kes lê siwar dibe û bi vî awayî bas gelekî ji otomobîlê baştir e ji bo jîngehê. Ev geraca me ye, rast e gerac. Me du geracê heyîn, yek Têbî yek vêrê. Teqrîben 800 pasekên me yê heyîn. Li vê geracê me pasê biçîkê heyîn, benê kurt û me pasê debil ev dirêj me yê heyîn vê rexîne. Taban ev pase hemî ser panzîna adî şûltiyen me hinde pasê niyet heyîn ser etanola şûltiyen. Etanolan ew jî brensleka niye li Ewropa benê ew dê wê E85. Ew pastê Çîn me yê heyîn, ew pastê Çîn ew hemî qut'ana rastin. Ev bu xizmeta ev ê ecele heyîn ev ê tewî dî ew pas bes xetê dirêj xetê نقطة بس رئيسي تراستن مثلا سنترا سنترة رئيسي او عالم قلبالغ gelek lê ew pas li wê trastin ew pasa سريع benê ew pasa سريع jî ew jî panzînet etanola dixwin ew jî erb ew dîne pasê bî ne bî yani ku pîs nekin hewayê ew dî ev etanola verê bes ew wan verê pirtiyên ev pasê dî em li geracê daxilî verkista daxilî erdê bîl mekanika revet çêtiyan taslîhtiyan ew xizmetê ku çûn pasê pasê pir brensletiyan panzînetiyan hemî tişta paqiştiyan û paqişkirin jî taban otomatîk e hemî derkevî û me hinde pasê teyniyet xas benê Flexbus ew Flexbus بس محطة رئيسي تراستن او يتراستينا بس پاسك خراب بيت ام پاسك تعطيل بيت او چنا نف خطي دا او او پاسا ما یا شين هاي او جي الهمي جراجنا راستيت بس الجراجة محطة رئيسي تراستيت ابيت بين خط سريع اب پاسا ما جلجت هين ستوكهولم خاصة عردت مستشفى عردت سنترت رئيسي اوه دو عالم زیتر بیهین تا محطه تاویدی و اب پاست بچیک ما ما گوت فلکس بوس میت هین او جی تینا نف سنترت راستن هیویه بن بس پاسک خراب بیت پاسک تعطیل بیت او دهنا نف خطیدا و عالم بو خدمت خدمت خلق خو دا سرویسکا جانتر دنه و احترامتر دا زیب گهین بنا جهه. Får minskad trängsel på vägarna. Man minskar miljöbelastningen. Karanîna basan dihêle ku otomobîl li ser cadeyan kêmtir bibin. Dûmana otomobîlan kêmtir bibe û her wiha ziyan li jîngehê kêmtir bibe. Så runt 70% av min fordonsflotta är, är Em hewl didin ku basên me bibin ewên kêmziyan. Niha 70% ji basên me yên li ser etanolê ne. Û wek hûn dizanin etanol ji dîzel baştir e. tidtabeller att många år. Me cedwela hatûçûna basan bi awakî daniye ku ji her kesî re bigunce. Ji bo ku gelek kes li basê siwar bin, På verkstad. her wiha li garajên me cihê xizmet û çêkirina basan heye. Li wir jî em ji bo jîngehê dixebitin. Försöker hålla efter hur Gava em rûnê basê diguhêrin, ew rûnê kevin diçe ji bo pak bibe û ji nû ve bi kar bê. minska förbrukningen. Gava em basên xwe dişon, ew ava gemarî ji nû ve pak dibe. För att minska Maddeyên kîmyewî ji nav derdixin û wê avê ji nû ve bi kar tînin. tvätthall, rening, Em hewl didin bi gelek şêweyan ziyana xwe li ser jîngehê kêmtir bikin. släppas ut och ta nytt färskvatten hela tiden. Så det är väl de stora sakerna vi gör för att. Bo asayîşê û sêkirhet bo asayîşa pasê û motora wê çunku li piştê vê ca motor wextê agir ber bîtê ewî dî teban zî agir hemî erda zî diçît. Vê ca ber hindê ev ev hêt pê vekirîn dergê. Heke dergê hêt ewî dî veb nevebûn qufil bûn ev hemû mirov bes biksekî lê det an tapekê hêl dê dergê xwe şikêt dê firît. Me sêyê theyn pasêt mezin sê çarek û vê pasêt biçîk me duyê theyn. Taban ev hema pal mirov pal ketê plastîk e dê jê vebît. Û ev havîna em bilind keyn ber hewa da hewa bihête jor û zivistana jî mirov digirî taban destî û pencer jî û nik her pencerkê jî çekûçekê heye ev çekûçê sor ev yê virê ve mirov şêd veket çi pencer ku lê bidey dê pencer zî herişît ku alem zî bi derkevît. Taybetmendiya sîstema basan li Swêdê di gelek waran de ye. Di warê asayîşa basê de eger dergehê li ber şofêr vekirî be, bas bi rê ve naçe û eger yek ji dergehên basê bi temamî neyê girtin, dîsa bas nikane bi rê ve biçe. Di pişta basê de sîstema agirkuja awtomatîk heye. Gava ku motor gelekî germ bibe û dûmana şewatê jê derkeve, yekser sîstema agirkujê pê dikeve û nahêle motor bişewite. Digmek e, ev e, ev cîhaze ye. Bes digma verê li piştê ye, kes nabînît. Ev digme bo sayiqê ye, bo asayîşa sayiqê. Zayîdan ev digm eva dî. Ev e jî li vêrê jî. Min dest xwe hêlta li ser. Eva biçîk. Ev e ev duye bo sayiqî ne. Heke şerek bît gel sayiqî, hadîsek bît ev e bo hindê ye ku mirov ew dergeh qufil dibin, dergeh nave bin û zayîdan hemî kamîre dê şûl kin. Û ev mîkrofone bes axiftinê dê goya xwe denê. Em neşên gel baxvînê dê qet ebît axiftin. Plus zayîden vêrê me sê çar şên sê teyn yanî bo ev eva qut'a gazî diket. Êk ji wan heke te divêt îtîsalê bikey bi gel hevalekê xwe yê pasa dî. Heke tiştekî xeter bît, şerek bît an îsaf pê lazim bît evê gelek zerûrî. Dê eva so lê dey, destê xwe lê dey rasen her wekû wekî wê digmê ewa me lê day. Heke tu negihê li digmê dey di wê re helê dey. Ya duyê ev e heke tu gazîkê ye meselen ê ewîdê wê kêmtir bît xeteriya wê. Ev a sêyê di gazîkê ye xwe ege pasa te xirab bît an te pasayî vêt te harîkarî vêt ev a dî. Ev heke te gazîkê ye pasekê bersîngê te bît tu reqema wê pasê bizanî dê gazî wê pasê keyî. Dê bê meselen min neferekê hey bû te xwe lê bigire ez ev nefere dê gel te hêt. Ev ev e. Ew dî telefon, ev e çîte îstîlamata telefona, telefonxana Stockholmê. Ev telefonxane dê bê mesela neferekê li gel min vê çîte vê adresî, vê înwanî gel kîş pasê siyar bît, kîş pasê. Yanî ev ev telefone bes bo pasa ye. Dê bêne te filan pas, çîte filan edî, filan pas dê siyar bî bo filan înwanî. Ev e bo wêrê. Ev sê ye, ev e ya me ya muhîm e, ev e ji hemiya muhîmtir e. Ev e em bes Gel geraca me verê. Geraca me verê dê bê lê dey ev xwe dê îtîsalê gel te kin ku te çi pê harîkariyê wîstî ya yanî pas xirab bît an newî dî bît. Ev a sê ye. Ev a muhîm e bo me. Ev ê dî jî hemî erêkê şûlê xwe ye hey. Ev a telefonê ev şênse teban hemî Stockholmê nîne bes geraca me ya dest pê kirî ku prove bikin. Ev wextê nefer têt. Ka deştekîrê hemo çi pasa siyar bî dibê tê min filan înwan divê dibê tê filan pas çî te nêzîktirîn wî înwanî yanî kîş pas nêzîktirîn çî tê. Berî ku mirov li basê siwar be, çend wêne li ser basê hene diyar dikin ku di vê basê de çi xizmetguzarî hene. Taban nav pasê de me sê dergehê hene. Dergehê sîngî bes alem siyar bî û dergehê nîvekê û yê piştê bes alem jê tête xwar. Bes vêrê heqê bandvagin heqê erebanêt biçîka an jî muewiqa an jî kursîkêt muewiqa an jî. Ewî dêt muteqaida evêt erebanêt biçîk. Ev ewan heqê hey bêne vêrê rastin. Vêrê cihê sê erebano hey û gel cihekê muewiqî ev elameto pê ve. Û her wesa vêrê dergeh nave bin heke mirov vê digmê lê nede teva pirteqalî. Ewilê divê lê dey piştî hingê evê dê lê dey dê dergeh vebî. Wextê dergeh vebû û tu hatiye xwar dergeh pê nevê sayeq bigirît ew xwe têne girtin otomatîk. Zaîden ew me şerh kiribû ser erebana biçîka yan erebane muewiqa axleb cire ya biçîka an deyk an babê gel şên harî bikin. Bes hinde erebane tên handîkap in muewiq evêt Der ev me eva hey bo sanahî kirina wê ku erebane alemet muewiq bên siyar bin. Wisa dihêt erebana xwe hajot hête ser û dihête cihê xwe rastît. Gelek kamere di hundirê basê de hene alîkariya şofêr dikin ku bizanin çi di hundir basê de rû dide û her wiha kamîreyên taybet di ser dergehan re hene de ku siwarbûn û daketina mirovan di bin çavê şofêr de be. Hemî pasa kamîre tê de murtebita ew kamîre bi senterî ve bi daîra me ya merkezî ya SL ya hemî pasa. Vêca her pasayekê hesab pas pasê tên yê dirêj yê debil Ewan pitir kamîret pê ve. Vê pasê du kamîret piştê û du li sîngî rexî. Heke hînbex dine min ew kamîra wê ve êk êk du êk eve êk jî wa hel wê re ha. Tu dikarî bi kartê bilêta xwe bikirî yan bi riya SMS yan jî ji gelek dikanan bilêta basê bikirî. Bilêta carekê Yan ya rojekê, ya hefteyekê yan jî kerta mehane bikirî. Ji bo ku şofêr tûşî dizî û lêdanê nebe, kirîna bilêtan ji şofêr û bi peran ji binî de nemaye. Taban bo asankirina sayeqê pasa çunku em êdî sayeqê pasa para newergirin bi îtîbar ber muşkîlet ew êdî yanî gelek hadîset bo nûyê diziyê we êdî vêca cîhazê danayîn ber ku em para newergirîn alem têt bêrê bi xwe bêtaqêt birît vêrê parê Min pare tewî dîkenê. Heke pare vê nebin verê karta vîza kort û ev kartêt master û hemî karta vêrê dixwin. Bo evê sayê hevê tên pare vê ne bi kartê bi kartê hîn. Eve bîtaqa adî dê birî, eve bîtaqa cehêla û pîremêr û pîrejina û etla. Verê jî xerîteka hey heke hemî reqemê pasa yê li ser ka kîj pas kî ve çît eve xerîta pasa ye. Verê jî wextê pasa heke yek neşiyet bixete. Ew ew dê malumata. Û verê jî dikanê teyên rex û dorê di verê hemî ew jî bitaqa difiroşin. Yanî muhîm sîstemê bitaqa bo me tanahîtir lê kirî bo sayeqê pasa. Ya hey bitaqa heyvane, rojane, ya hey saeta 72 saeta ya hey sê saeta heseb sayih heke bihên hindek sayihê teyên, turîstê teyên tên bi xwe kartê rojane dikirin, kartê heyvane, kartê enû'ê kartoyê teyên. Kontrol qitara û yê pasa û yê hemîn û kêt bûyne êk êk kontrol e. Vêrê têne pasê çine qitara hemî geriyên hemî Stockholmê. Zaîden vak jî evêt heresiyêt me evêt harîkariya me dikin. Ew jî hemî Stockholmê dibûyne êk. Digeriyên ser hemî menteqa hemî qut'a xasan qut'et reîsî. Digeriyên harîkariya me dikin. Proseya siwarkirina kilîtê alkoholê li basan berdewam e. Ji bo ku mirov dilniya be ku ne tenê şofêr ne serxweş e lê ji binî alkohol di xwîna wî de nîne û gava ku kêmtirîn alkohol di xwîna wî de hebe bas bi rê nakeve. Kan inte kontrollera sin sjukdom så har vi satt på alkolås eller håller på att sätta på alkolås på alla våra bussar. Tenê li Stockholm me 3000 karmend hene. Gava kesekî yan du kesan vexwarî ajo dibe, ne hende kêşeyeke mezin e. Lê her hal em dixwazin ku ev pîşe bibe nimûne û cihê baweriya civakê. Gava xelk li basên me siwar bin, divê ew dilniya bin. ku şofêr ne serxweş e û dê bi rengekî baş û nerm basê bajo. Kilîdên alkoholê dê li ser me giran bikevin, lê asayîş û jiyana mirovan girantir e. Teb'an ewelen dihên pasê deyne şûlî, pas şû naket. Şû naket deng jî nahêt illa mirov alkohol test biket. Virê nivêstî tiviya mirov bilû ser ket yanî pif ketê. Nuke şnî ya nivêsî nuke tu şêb deye şûlî. Ev ema 15 şûlî taban ev tiştê baş e bo alemê jî da bizanin sayiq nevexwariye bo asayîşa xelkî. Taban qut'et pasal verê yan erdê pas têt rasin ya çêkrî bi wan evêt nedîtine ku evêt çore yan kore ku baş nabîne rêkê. Ev xetê spî ye bi wan çêkrî. Taban ev xetê spî dest pê diket ji xetil ebûr heta qut'a pasê. Ew wê kore tê di gopalê xwe rexî det heta digehîte va spî xilas bît. Wextê va spî xilas bît verê ev kaşiye paniyet grovirêt lê da. Wextê gopalê wî vêke dê zanît pas dergehê pasê tiviya li vêrê rastît. Wext dergehê pasê vet bît pas otomatîk bilengoyeke pê ve simaîk ya xaricî ye bo bêjît bê te ev pasa reqem hinde ye dê bo filan edî çît. Ew bo agahdarî. Heke evê kore an evê muewaq Negihişt guhê xwe de tevî verê ewî de ku pêve digmek ya înformasyonê malumata vê rehe sê qut'et sê reqemêt pasa yan sê xeta înte der bû wî her piştî 5 deqa piştî 10 deqa reqemeka dî têt. Taban wextê destê xwe lê det dê eve dest pê biket ku piştî çend deqa dê di 118 hêt sê deqê dî û her wesa her sê xeta pêş ve dibêjî. Ev jî bo asankirin û bo sanayîkirin bo evê muewq. Ji bo mirov bizane çi bas û kengî tê, li ser her rawestokekê jimaraya basên ku li wir radiwestin hene. Lîsteya nivîskî yan jî elektronî heye. Tevî ku li gelek deveran riyên taybet ji bo basan hene ji bo ku zû bigihêjin, dîsa jî di hinek rewşan de bas dereng digihîje. Lê çê nabe ku ji dema xwe zûtir bê. Ev cihazê dî eve yê biçîk e eve bes tixînî. Meselan qut'a têt filan qut'a ye ew qut'a piştî wê ev filan qut'a ye. Bo me diyar ket saet hinde tu ya ez gihme filan qut'ê. Vêca ber hindê yanî sir'eta xwe mirov dê dîf qut'a tenzîm ket. Da mirov serî neçît an jî mirov betî zêde ji hedî neçît. Û wext teban Li hemî dinyayê nûke qelebalxa zêde bûy, trafîka zêde bûy. Ji ber vê êgerê yanî tu vê em hemî wexta piçek direng gehîn ne berî wextê xwe. Heke berî wextê xwe tu bihê qut'a pasê û pas çi bît bo mirovî nexweş e gelek. Bes heke tu bihê qut'a pasê û pas piştî du deqê dî bihêt an piştî çarêkeka dî jî bo te xweş e. Çunku mirov nefsîyen dê mirtah bît ku zeman e. Ja, vi har ju våra tidtabeller som är grunden och det är ju jätteviktigt för att Gelekî girîng e ku bas di dema xwe ya destnîşankirî de bê. De ku xelkê bawerî hebe ku dê bigihêjin ser karê xwe. 99,7 prosent ji dema destnîşankirî em cîbicê dikin. Lê eger hat û bas dereng ma û tu negihîştî ser trêna xwe yan jî ser karê xwe, em dibêjin ku bas 20 xulekan ji dema xwe derengtir ma, tu dikarî teksiyekê bigirî û em me pereyê wê bidin. Förtroende hos. طبعا مشول انواع هريكي بهذا شو لخو وقت خطك مثلا مشكلة هبيت ان جهري بيت خط ان شولتیان دوی خطی دا کو شارع چیتیان طبعا بوما فيريفتيان كيش خط چت گورين هيا كتيه طبعا ام وقت تينا جو دي بخدينا. Ew xetê em dihajon ka çi guherîn ket yan ne. Hemî îlama bi vê rê vetiyan teban. Zaîden heke me divêt bizanîn evro an nisbu'a bêhe dê çi hajoyn me sê kompûterê teyîn. Êkê bi vê rê ve û du jî kê li wê re he. Teban mirov şensê xwe skrîve û diket ew şûlê dê mirov ket. Teban mirov sînsax ket bi xwe. Me sînsax jî ka hey û înternet jî şensê înternetê li vê rê mirov bixete programa. Zayîden me êka hey li rexê he zawiye ew xetê nîşad da çawa kesayiq metenen rêkê bizanît rojana ka çawa xetê şehreza nebî şêt wêre he bexdetê ew xet teb'an hêvî. Swîçê tombêla teb'an vêrê ve dê swîçê înîn pê vekeyn ew sayiqê têt dê het ew pişt min metenen dê swîçê tombêlê vet û çît pasê hevalê xwe wergirît. Çunku me şêft hemê new'êt hajûrnê heye, new'êt hajûrna heye spêdê çar saetî heye, êvarî ye heye, hemî new'êt hajûrnê me yê heye, şevê me yê heye, rojê vêca teqsîm dikin şar sayiqa û her sayiqek teqdîm diket ka wî çawa divêt. Taban bo asankirina ku trafîk ku pas hinde xetêt xasêt heye ku bes pas lê derbas bît. Tombêlê şexsî tombêlê dî naçêbît memnû e. Ev êk ji wan elameta ye. Ya verê jî ya nivêstî ev elamete ji pasê nagirît. Verê memnû e tombêl biçine jûr. Ev elamete bes mulaheza ka nivêstî ew jî ya gotî bes pas çêbît. Ber vê egerê wê re hewekî new'e tengiyek û asinekî êxistî. Heke tombêleka şexsî çû jî dê kevîtê neşêt derbas bît. Li navenda basan gelek xizmetguzarî bo şofêran peyda dibin û ew jî ji ber ku kesê herî girîng di sîstema hatûçûna basê de şofêr e. Li her navendeke basê nûnerên sendîkayê şofêran hene ji bo çareserkirina kêşeyên wan û başkirina mercên karên wan. Vårat fackliga arbete det finns ju på olika nivåer men det inleds ju det mesta viktigaste största frågorna görs ju i. Karê sendîkayê li gelek asteyan birêve diçe. Pirsên herî mezin û girîng di navbera sendîkayê û xwedankar de di asteya navendî de tê gotûbêjkirin û çareserkirin. Çi di warê bilindkirina mûçeyê de, pişûyî kar de, guhertinên yasa û pirsên din yên mezin. Li cihê kar, ango li asteya me, ku em nêzîkî kêşeyên rojane ne, wek nimûne, cedwela karê her şofêrekî, têkiliyên bi berpirsan re û tiştê din ê ji vî rengî. Ew biryarên ku di derbarê girêbesta kolektîf de ne, ji bo tevahiya Swêdê ne û ji bo her pîşeyekê ne. Lê her pîşeyekê taybetmendiyê wê jî hene ku di girêbestên kolektîf de pir caran cêbicê nabin. Karê me li vir ji bo alîkariya vê pîşeyê û li vî cihê kar e. Em li vir di derbarê bênvedana şofêran de, demên kar û hûrgiliyên şofêran de bi xwediyê kar re em pêk tên. Lê karê me ne tenê ev e. Em hewl didin alîkariya endamên xwe bikin li kar û li derveyî kar. Carne mirov tûşî kêşeyên şexsî dibe, kêşeyên malbatî û civakî. Gelek caran kêşeyên li nav malê bandora xwe li karê şofêr dikin û pêwîstiya şofêr bi piştgirî û alîkariyê çêdibe. Em hewl didin ku di van waran de jî alîkariya endamên xwe bikin. Kompanyayên basan bi hevkariya sendîkaya şofêran gihiştine wê bawerî ku tenduristiya kompaniya wan ji tenduristiya şofêran e û ji ber wê jî piştgiriya çalakiyên werzêşê dikin, yaneya wan a futbolê heye û salonên taybet bi alavên werzêşê ji şofêran re dirust kirine. Vi kämpar med våra busschaufförer och de, eller, det är ett slitsamt yrke. Mycket stress, mycket sitta. Ji ber ku karê şofêr ne asan e, Mirov gelekî rûdine, tûşî êşa mil û piştê dibe. Em hewl didin alîkariya karmendên xwe bikin. Me ji wan re li vê garajê cihê werzişê amade kiriye. Em ji wan re karta avjiniyê dikirin, eger karmend tûşî êşa mil û piştê dibe, ji heftê carekê pizîşk tê vir, pisporê mesajê tên û alîkariya wan dikin. Hjälpa till om man har ont i rygg, axlar, nacke. Her ku hîn dizanin em sayeqê pasê em gelek dirûnîn û wextê em gelek dirînin teban piştê me û. Destêt me û milêt me têşin. Ev jî bo şirketê jî xirab e û her bo me kesayek ku em siheta me ku baştir bît bi wan jî qazand e, meselêt iqtîsadî ne. Ber vê egerê ev lokala biçîk ya bin geraca me ya bo me cih înayî. Ew jî cihê werzişê taybetî ye. Taban vêrê werzişê mirov ser bazît bo pîya ew ve baş e. Vêrê jî ev e ya melevaniya ye. Vêrê jî paysiglin û her xwîn bînin wêre he bes ev ê heş asinî tiyen. Taban asinê giran yê di qefeseyê dikê da wêre he û ji bilî van hemiya bo me gelek xizmetê diyet peyda kîn. Ew jî me sê me mezbehê diyet heyin. Ew jî sê cihê werzişa ew jî bo me belaş e. Êk ji wan mezbeha Tensta û mezbeha Dûvbo û mezbeha Hûzbî. Mezbeha Hûzbî taban mezbeheka mezin e ya pêgotiye li Stockholmê. Werziş û mezbeh hemî bo me belaş e. Ev sê mezbehe jî zaîdan ev e. Gel hindê jî me radyoya hey, me vêrê mîkrofoneka hey. Heke hewceyê me bin yê pêre hebe, taban dê caba me birêkin. Dê bên were nobeta te ya hatî, dê çî pasê ha ji wan wî. Ew jî xizmetek e. Li gor welatên dorûberê nirxa siwarbûna basê li Swêd gelekî buha ye. Hej. Hej hej. Det, det är eh, ett politiskt beslut. Det är politiker som styr SL och som samordnar Biryar siyasî ne. avgifter och taxor. Nirxa bilêtan di dest siyasetmedarên şaredarî de ne. Ev jî proseyekî demokratîk e. Bi rastî jî bilêt buha ne bi taybet ji bo kesên ku kêm caran basan bi kar tînin. Gelekî giran dikeve. Lê kartên mehane û kartê xwendevanan erzantir in. Sîstema trafîka basê baş birêve diçe lê helbet dikare baştir jî bibe. Gelo di pêşerojê de bas dikarin di çi warî de baştir bibin? Jag tror vi kommer se en utveckling där man kör bussar på Ez guman dikim ku di pêşerojê de dê riyên basan taybet bin. Her diçe trafîk zêdetir dibe. Ji bo bas gelekî dereng nemîne divê riyên wan taybet bin. Gumana min ew e ku basên li ser dîzel dê ji binî rabin. Basên paşerojê yên li ser kehrebeyê ne yan jî li ser bateriyê. Ev texmîna min e. Kesên ku yekem car serdana Swêdê dikin yekser pê hest dikin ku bayê Swêdê gelekî pak e. Ew jî bi saya serê yasayên ku ji Perlemana Swêdê û dewletê ve derdikevin. Trafîka basê tenê 7% ji trafîkê ye û dixwazin xwe ji basê dîzel xelas kin. Cî amajepêkirinê ye ku li gelek welatên dinyayê ji salê dûr û dirêj ve basên li ser kehrebê hene. Li Swêd fokusa herî mezin li ser tenduristiya şofêrê basê ye û kesên kêmendam ku wê li basê siwar bin û werine xwarê.